Sînem delala li ber dilê min e Keskî nego sînema te nexweş e Wey deraber mehbûba li ber dilê min e De wezê li ber qebristanê giran re borîm dengê dewr û yasîna li min xweş e Min ê xan û dêna xwe dayê hûstane cara çêkirin cembî û kursî û ferşe ya. Tebî bikin mişk û marayê. Oy lê bila xirab nekê. Oy delalê bewalekî reş e. Qey saet Gelek gelek spas Ay dikim. mala te ava. Serçavê me ehlen ve sehlen. Yê yê paş jî çepkekî jî rew ha xurt lêxin. Heqê wî ye. Ehlen spas dikim serçavê me ehlen ve Yani- sehlen. Gelek sax bin. Tu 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 40 salî heyî keke Ekrem yan na? Emrim derbas biye şeş. Min jî heneka kir te jî. Te te jî bawer kir xwedê jî razî. Erê wallah. Wallahi 20 sal berê min guhdarî kiriye eynî deng e. Mala te ava. Xalê İsmet, deyja ji cemaeta me re dora te ye. Ferdekî. Wey malîna min ê digo bejna te zirave. Aqlê wexta bişkê. Wale min ê digo weze hetme Ameda wêran kembekî zeran û zîva bîne. Aqlê qama piştê. Ax yemana Xwedê min e digo çawa şeytan û fesadan a hişta we zê rojê sê caran rûnê em reh kêlekê a sebra dila Aqlê û rexta niştê. Her bijî. Her bijî tu. Saeta te xweş be ezbenî. Hûn her hebî. Te çiqasa kilama digota ya wisa te kilama dilayê ye. Xalê Salih li vir aha digot ax û ax. Îcar nizam çi diketa bîra wî. Lawîn dilê wî ketibî jina wî, jina wî pey wî neçû. Bûna wê welê keser tênê. Erê wala. Xwedê Teala Yani axîniyekî ew qasa ji kezebê cara ewle ku besa kir. Ser serî ket. Saada te xweş be. Mehmûd can, de kerem ke ez benî. Te ji xezûrê xwe jî îzna xwe xwestiye yan ne? Belê, ew ji xwe mesnê me em xulamê wî ne. Pasaporta te di cêba te de ye. Belê. Kerem ke. Fermo ez benî. Şayna. Wek gewê ribat. Aile şahi zavaya le le Vay mala me zinar me behle Hey mala me ye ye Ah hey mala bo me şahin ola ola Hey sada te xweş bira. Wala yek jî heq diye. Yek jî heq diye. Zexm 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 zexm. Îja wek min got hem Mehmûd hem jî kekê Elî ji ber ku zavayê kekê Salih bûn îja ewa çiqas xweş dikir ku cemaetê ji we re wiha çepka dixista îja kekê Mehmed Salih jî awha ê min in yanî. Bi rastî jî dengê gelek xweş bû. Kekê Mihemed Acar bîn me Sahnê ka were sahnê bila çepkekî ji te re lêxin jî gundiyê te ser çavan. Ser serê min ser çavê min. Rastiya wî bedilê wî yê şîn jî gelekî lê hatiye bi rastî li bejn û bala wî hatiye. Gelek spas dikim ji bo mazûvantiya te. Em jî spas dikin ji bo wê hatina hewa. Ramazanê de şevekî xweş bû. Bi dilê te bû yan na? Belê bi dilê me bî. Em zehf keyfxweş bî bi hatina hewa. Bi dilê te bû yan na? Belê belê her tûlê em dikarî sond bixwî sond û selawata. Em zehf keyfxweş bî, em her jî beklemîşê hewa dibîne. Mala te ava. Heta xelekekî din, heta beşekî din bi hêviya hevdîtinekî din, bi enerjiyekî zêde dîsa wiha bi koçk û dîwanxaneyên xweş em ê li hemberê we bin. Heta ew demê her şad û bextewar bin bi xatirê we dor dora Behlû tê Bohtan. Çeko.